Salane bîraweriya jidayikbûna Pêxemberê Îslamê li piraniya bajêrên Herêma Kurdistanê tête saxkirin. Amêdiyê jî êk ji wan bajêra ye ku salane ev bîraweriya li piraniya bajêrên wê tête saxkirin. Hewlatî jî dibêjin, Dê bîdabeşkirina şîrinahiya li ser kes û kar û hevsûyan nebîte nerît. Çunkî dê kartêkirinên xwe hebîtin li ser hin xêzana. Hin ji zanayên ayînê Îslamê jî dibêjin, Çi belgeyên fermî wekû ayet û fermûde nînin ku dupatiyê li ser saxkirina evê bîreweriyê bikin. Ke ne ferz e. Bên bîreweriyeke rast e keyf, keyfxweşiyeke, keyfa me pê têt ku ev serwerê kaînata ku hat tête ser dinyayê ku wekû bêjin bîta ronahî bû dinya bû dinya xir pê ron bûyî hatina wî bes ne ku sehendê ji vê ku bêjin ne îlla tiştekî bidey ne wesa nîne yanî ez xwe digel hindê nînim ku xelkê ser xwe ferz diket. Delîlê me ayet û Quranê Quran e û hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ne delîlek heye ser heramiyayê bi mutleqî ne helaliyayê bi mutleqî. Bes em dibêre xwe nêvêca tiştê heram tê de tê de kirin dê heram bît wekî têkeliyê û bêemiyê xwe de teala an bar giran yekê ser xwe wacib ke em bêjin îlla em keyn wekî ferzekê dikin ev heram e çinabîtin. Bes eger tu bêyî behsê sîreta Pêxember bikey sallallahu aleyhi ve sellem an dawê tê de bikey yanî xizmeta Îslamê tê de bide kirin xizmeta dîn tê de bide kirin Wê govê çi heram tê dine ber. Hin kesên din jî hene dibêjin, Saxkirina vê bîreweriyê pitir giyanê dilovaniyê li def mirovan taybet misilmanan peyda diket. Têt di çarçovê hejêkirina Muhemmedî eleyhî efdal selatû weselam. Heramî û helaliya wê jî lazim e nasek pê hebît. Madem me çi nas nebît meseleka îçtîhadî ye. Dêmînît bi wan zanayêt dînê îslamê. Zanayêt dînê îslamê jî di vê meselê de Em bînîn îxtîlaf ya tê de hey, bes dîv haceta mirovî ka çend ya hewce ye em vê bîreweriyê saxîn. Em bînîn hacet gelek gelek ya pê hey ku derbirîna hest û viyana xwe beramberî serwerê pêxembera Muhemmedî eleyhî efdala selatû weselam. Xwîşk û birayê hecêkerê pêxemberî sallallahu. Hin ji zanayên ayînî dayne diyarkirin ku çi ji hevalên pêxemberî ev bîreweriyê nesaxkirîne ve. Lewma jî pêtî wî naket mirov li dev xwe evê bîreweriyê bi pîroz bihijmêrît. Ev ca bibîte bargiraniyek bo hewladiyan. Hindekê dî jî dibêjin, ev e tenê dupatîkirina hecêkirina musulmana ya ji wî pêxemberê xwe û çi ferz li ser çi kesan nîne ku her cûre şirîniyekê belav bikin. Nîhat Oremarî NRT, Qeza Amêdiyê.